ما عذلوني أو لاموا، ما تطفي بقلبي نيراني، ما تطفي بقلبي نيراني. Silavên Xweda li we bin guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo hûn li me guhdar dikin. Hûn li me temaşe dikin li ser weşana zindî Bûyer Erebî rûpela me ya Facebookê. Mijara me ya îro ji xwe bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Mijara gelekî girîng û îşev em dikevin şeva Leyletul Qedrê de. Îro mijara me wê li ser wê bi, gelek pirsên we heger hebin em ê bersiva wan bidin. Destpêka xeleka xwe dijî em ê bi xêrhatina Seyda bikin. Êvara bi xêr bi Seyda. Xêr û silam. Bi xêrê hatin. Xweş te razî be Xwedê xêrê bide we. Heger pirsên wan derbarê çi dijî heyva Remezanê jî dihebe di derbarê fitra de û îro bi taybet xeleka me ji bo şeva Leyletul Qedr e. Gelo xêra wê û hetanî çi astê yê, çi tiştên Kar û barên ku mirov tê de bike gelek pirs em ê baş îro ser şîrove bikin. Destpêkê de Seyda ji xwe ayeta pîroz di Qurana pîroz de hatî jî ji bo Leylil Qedr ji xwe ew wê digel we be. Lê em nas bikin di destpêkê de fedla vê şevê yanî xêra vê şevê hetanî çi astê yî? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalu salati ve temmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme alimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve amelen muteqabbelen ya erhamer rahimin. Xwedê Teala rojiya we tevde qebûl bike inşallah û Xwedê Teala me bike ji wa kesê ku rabin Leyletul Qedr inşallah û Xwedê Teala tewfîqa me bide ku em bigihine Leyletul Qedrê inşallah di vê şeva pîroz de inşallah. Taban Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye suretek ser navê Leyletul Qedr paya bûye Suretul Qedr. Taban El Qedr ji ku de tê? Ji weke tu bê ji şerefê tê, ji meqamê bilind tê, ji qîmetê tê yanî. Fe ji ber wilo Xwedê Teala navê kir Leyletul Qedr. Yanî şeva bi qîmet, şeva bihagiran, şeva weke tu bê bi şeref. Fe Xwedê Teala di vê suretî de yanî daye xuyakirin bi şiklekî tefsîlî. Weke tu bê qedrê vê şevê. Gotiye Bismillahirrahmanirrahim Inna enzelnahu fî leyletil qedr. El ha el çi divegerihê? Li Qur'anê divegerihê. Eno di vê şeva de hinê de Qur'an paya bûye. Taban el Qur'an çi ye? El Qur'an kelamullah. El Qur'an a'zam kitab kitêba Xwedê Teala ye. El Qur'an nezele ala qelbî a'zam ve xatemin nebiyîn aleyhi salatu ve selam. Di vê şeva henê de. Ji ber ku Xwedê Teala di suretkê dî de gotiye Inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Ew şev çima bi bereket bû, pîroz bû û çima Inna enzelnahu fî leyletil qedr? Ji ber ku bi ezameta tiştê ku tê de paye bû. Yani ana gel tarîxa mileta de rojin taybet hene, rojin xas hene. Di wir de ehdasin çêbûne. Di tarîxa meselen em ê bêjin yewmul cela meselen. Yani roja ku istimar meselen ji welatê we derketiye. Îden dîroka wana de ino ew roj rojekî pîroz e yanî. Fe di qîmetê vê şevahanê, qedrê vê şevaha ji ku dê hat? Bi daketina Qur'anê. Ji ber ku ev Qur'ana pîroz, ezîm, mubarek, bi qedr yanî giran di vê şevê de paya bûye. Fe Ev Quran wextê ku Cibrîl pê peya bû kane a'zam melek li cem Rabbil Alemîn a. Di vê şeva Leyletul Qedrê de a'zam leyla alel îtlaq fi sene kulliha di şevê salê timamî de ev şev ji hemû şeva bi qedirtir e. Ji ber çi? Ji ber ku Quran tê de paya bûye. Pêxember aleyhî selat we selam a'zamul enbiya we xatemul murselîn ji ber ku Xwedê Teala Quran serê paya kiriye. Heyva Remezanê seyyidü şuhûr e ji ber ku Xwedê Teala dibê şehru Ramadan ellezî unzîle fîhil Quran. Îden di vê heyvê de paya bûye. Di heyva Remezanê de. Texsîs texsîs derket. Yani şeva Leyletul Qedr. Xesisî di heyva heyva pîroz de. Di heyva pîroz de. Hey şeva pîroz di heyva pîroz de. Fe Xwedê Teala îzen daye xuya kirin gotiye inna enzelnahu fi leyletil qedr. Îzen Xwedê melûmekî didê me. Lil-ixbar ev inna enzelnahu fi leyletil qedr lil-ixbar. Di zimanê erebî de dibê lil-ixbar. Xwedê Teala piştre gotiye we ma edrake ma leyletul qedr. Li vir wextê gotibane inna enzelnahu fi leyletil qedr leyletul qedrî xeyru min elfî şehr. Li vir subhanallah wilo ew û ne wek vî islûbê meselen we ma edrake ma leyletul qedr. Te mesela ji te re bê wela min îro tiştek dît. Te zanê min çi dît? Teşwîq dikeviyê de. Teşwîq bêhtir û wekeenno ehemiyet bêhtir dikeviyê de. Yanî wilo girîngiya wê bêhtir çêdibe yanî. We ma edrake ma leyletul qedr. Yanî islûbê ev islûb ne islûb ne istifhamî ye. Erê istifhamî ye yurad bihil ixbar yanî. Tamam. We ma edrake ma leyletul qedr. Piştre vêje Xwedê daye xuya kirin. Leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr. Îzan gotiye ev şeva hanê bi hezar heyvî ye. Hezar heyvî ku em bi sala hesêb bikin 83 sal 84 sal çê dibê. 84 sal çê dibê yanî ke bi qîmetê sala yanî. Maşallah. Hesabê sala. İnna enzelna fi leyletul qedr ve leyletul qedr xeyrun min elfî şehr. Îzan Xwedê ji me re yanî weke dibê gotiye ji hezar heyvî ji we re çêtir e. Xeyrun min elfî şehr çi tê de çêdibe ya Reb? Çima? Tenezzelul melaîke. Tenezzelul melaîketu we ruhu. Li vê dirê Xwedê Teala got melaîket tê de paya dibin. Taban devera ku melaîket lê paya dibin hemû xêr e, hemû rehm e, hemû bereke ye, hemû tiştê xweş in. Melaîket weke dibê melaîketê Xwedê ne bi mizgîniyê dadikevin, bi xêrê û bi bîşaretê dadikevin. Xwedê Teala er-Ruh kî ye li vê derê? Tenezzelul melaîketu wer-ruhu. Li vir ruh bi başqe kir. Taban er-ruh yuqsed bihi Cibrîl aleyhisselam. Ha, ruh yanî li vir xesisan Cibrîl aleyhisselam. Çi manê? Me got meziyeta wî na, Fedla wî ser melaîkete re ye. Çima? Ji ber ku nezele bil Quran. Fe Xwedê Teala weke dibê ezametek bêhtir daye de ji melaîkete ew ne xesisan bi navekî. Got tenezelul melaîke we'r-ruhu. Fîha biiznî rabbihim. Taban paya nabin illa bi izna Xwedê Teala. Îzen Xwedê emrê we kiriye. Xwedê gotiye di vê şevê de dakevin. Tenezelul melaîketu we'r-ruhu fîha biiznî rabbihim min kullî emr. Yanî min kullî hedbin we min kullî ji her ji heme aliya ve, ji heme ciha ve tên, ji heme cîhata ve. Tenezelul melaîketu we'r-ruhu fîha biiznî rabbihim min kullî emr. Selamun. Îzen selamun, eman e. Silametiya ji îqab, ji întîqamê, ji xezebê, ji ve hemû kes selametî ye, selam e. Îzen selamun hiye, selamun hiye heta metla'il fecr. Îzen heta ku fecr derkevê. Îzen Xwedê Teala yanî di vê sûretê de hemû fedailê wê dan xuya kirin yanî. Çi tê de çêdibe û çi manê û yanî girîngiya wê û time. Feîzen Xwedê Teala dibêje Inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Ev şeva ha şevek pîroz e. Îro şev înşallah Xwedê Teala yanî înşallah bike ku nesîbê me tê de hebe divê ev di vê şevê de em rabin. Dibêje dibê çi manê di rîwayet hatine dibêje dibê zilamek ji Benî Îsraîl dibê hezar heyvî Sîlah ji ser milê xwe nedaniye cîhad fî sebîlillah. Hezar heyvî. Bisewrîne. Fedibê sehabe man ecêmay. Hezar heyvî. Yanî 84 sal teqrîben sîlah ji ser milê xwe nedaniye heme cîhad fî sebîlillah. Fedibê yanî sehabe man ecêmay ino emelê wî çiqasî mezin e yanî. Fe Xwedê Teala dibê ev sûret paya kir. Ser ino man ecêmay gotiye xeyrun min elfî şehr. Behsa Leyletul Qedr kir ino hûn ku Xwedê tewfîqa we bide ku hûn rabin vê şevê bi wî hezar heyvê ku ew ê Benî Îsraîl cîhad fî sebîlillah kiriye ji wê hemikî çêtir e. Ji wê hemikî çêtir e û xêrtir e. Xeyrun ne hemberî hê çêtir e hê meztir e. Meztir e jî e. Xeyrun min elfî şehr. Rîwayetek dî de dibêje dibê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê indema tala ala a'maril umemî qeblehu dibê wextê ku Xwedê Teala wilo emrê qewmê berî wî ne ew îtîla kir hişt ku bibînê dibê meyzand ke ino dilê wî bi ummeta wî şewitiye. Yanî ino ya Reb yanî 400 sal dikirin, 500 sal dikirin, 1000 sal dikirin bêhtir. Ê min a'maru ummetî beyne sittîne we seb'în yanî ino ke'enno eşfeqa ala ummetî ino yanî wext bar nîne yanî emel tê de bikin yanî. Fedibê Rabbil Alemîn ev şev paya kir xasisant ummeta Muhammed aleyhî selatû weselam bi vê şevê ji bo e'marê wa dirêj bin. Ji ber ku insan Yanî wextê xaseten li ber mirinê temenna dikî ino hema deqekî, lehzekî bêhtir belkî emelekî baş tê de bikî. Fe Xwedê Teala ne lehzek û ne deqek û ne saetek û ne rojek û ne heyvek û ne salek ji me re di vê şevê de dirêj kiriye. Şeveke lê bamberî çend sala ye? 84 sala. Bamberî 1000 heyvî ye. Fe Xwedê Teala ev kiriye weke dibê em karin bêjin îza caze tabîr ew yanî lillahîl meselul a'la ev emel îdafî ye. Ev ne wek însan weke dibê wextê dewama xwe dikê piştê tiştê zêde dibê ev emel îdafî ye ev ne. Fe Xwedê Teala jêr kir emel îdafî û mirtah jî ne te'bê yanî. 84 sal di şevekî de dikeve ser emrê te de ku Xwedê tewfîqa wî bide ew însan û ku rabê. Dibêje Ubade bin Samit radiyallahu anhu gotiye Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye Leyletul Qedrî fil eşril bewaqî ev dehkê manî ê ji Remezanê men qamehunne ibtigaa hisbetihinne yanî ino hisab ecrê wê ji ba Xwedê yanî dibê fe innallaha yeğfiru lehu ma teqeddeme min zenbihi we ma teexxer. Çawa teqeddem û teexxer Seyda ev çawa? Taban gunhê ku kirî Xwedê Teala bi xêra vê şevê Xwedê Teala mehû dike. Tamam. Yanî derdikeve Yî ku kiribûn. weke ino nû ji diya xwe re bûye. Emma ma teexxer taban belkî ev rîwayet belkî ev rîwayeta wehîd e ku wilo dibêje ji ber ku hadîsê dî men qame leyletel qedrî îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Ev rîwayeta wehîd e ku tê de hatiye we ma teexxer ji ber wilo me ev rîwayet anî yanî rîwayetek belkî hesen e dibêje we ma teexxere yanî ino însan wextê ku Xwedê Teala li tewerê rehmê û bi nezra rehmê li te meyzan gunhê tu bikê jî Xwedê Teala wê ji te re efû bikê. Gunhê ku hê te nekirine dibê tu bikê jî teexxer hê ê te nekirine yanî. Taban ev gunhê Pêxember aleyhî selatu weselam Xwedê Teala jê re efû kirin. Qed gafarallahu leke ma teqeddeme min zenbike we ma teexxer. Xwedê Teala gotiye de yanî mizgînî dayê de. Feke'enno ê ku şeva Leyletul Qedrê rê jî rabe weke kanî digihê yanî dereceta enbiya de Xwedê Teala ku heger wî biwefqênê ku rabe vê şevê fedla ku daye Pêxember aleyhî selatu weselam didê wî însanê mu'min ku rabe Leyletul Qedr gunehê wî ê ku kirî û ê ku nekirî hemikî jê re efû dikê. Taban li vê dirê belkî hinek bêjin teyib wextê hiqûqê îbada bin. Taban berî niha me gotiye hiqûqul îbad mebnîye ale tesamuh. Heger ebd ebd efû neke Xwedê Teala li gunehê ebda nabûrê. Hiqûqê îbada de nabûrê. Ema Xwedê di heqê xwe de el esl ino hiqûqullah mebnîye ale muwafa ale tesamuh. Ema hiqûqul îbad mebnîye ale muwafat. Divê tu biwefênê, divê tu eda bikî hiqûqê îbada heta ku Xwedê Teala ji te re efû bikî. Ema gunehê dî mesela nezrek heram e, teqsîrek di mêjê de ye, yanî gunehek kiribû, ev na Xwedê Teala wefe temama wê jê re efû bikî. Feîzen yanî Leyletul Qedr fedailê wê ne ino şevek mubarek e, şevek pîroz e, leyla mubarek e, inna enzelnahu fî leyletil mubarek e. Bêhtirî xêra wê bêhtirî hezar heyvî ye. Tê de Cibrîl û melaîket tê de paya bûne. Du ew şev şeva selamê ye. Ew şev ê ku rabe weke pêxember gotiye aleyhi salatu weselam men qameha îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihi û ya dî ya talî eno Xwedê Teala tê de meqadîr da meqadîra dadixê. Meqadîrê îbada û rizqê wana û ecelê wana û weke dibê wê çi bikin Xwedê Teala di vê şevê de hemikî jê re dihedidênê. Ev na bi şekil am yanî ser fedailê şeva Leyletul Qedr. Ez dibînim bîra guhdaran yê li me guhdar dikin û temaşe jî dikin. Em ê bersiva pirsên we heger hebin em ê bidin di dawiya xelekê de jî heger dema me jî têra me bikin mijara me îro li ser xêra şeva Leyletul Qedrê yê. Ji xwe înşallah wê îşev bi yanî Xwedê qebûl bike înşallah û em karibin Xwedê alîkar bi merg û em karibin bigirin. Guhdarên delal ji xwe mijara me baş fire yî yanî em dixwazin înşallah dema me jî têra me bike. Seyda wê hinek dipirsin yanî gelo Mirov çi kare kar û barî di vê şeva han de bike, çi zikir be, çi nimêj be, çi xwendina Quranê yanî îbadat bin, mirov kare çi bike yanî çi ji mirov tê xwestin? Belê, teban di Remezanê hemikî de Xwedê Teala îbadat û emelê baş ji me re pir kirine di vê heyvê de yanî. Yanî emelekî baş nîne Ila hîva Remezanê de yanî tê de heye yanî. Fe ji emalê şeva Leyletil Qedrê taban ya ewil wek pêxember gotî aleyhî selatu weselam men qame leyletel qedr îmanen we ihtisaben. Îzen şevayê rabû qiyam kir yanî qiyamul leyl bi mana ihya kir, bi mana şiyar ma, bi mana ino bi îbadetê derbas kir. Îzen emelê ewil ino şiyar bimênê û ihya bikê bi îbadetê û bi taetê û yanî tiştê ku karibê yanî ev ya ewil. Taban ji kengî de Ji weke Xwedê gotî heta metla'il fecr. Heta Nêta wê divê bi dilê xwe bike seyda yan Ekîd e, ekîd e. Wextê ku mucerred însan dirabê meselen berî wê zanê ino ev şev Leyletul Qedrê yan wê îşev wê rabê îhya bikê bi niyeta Leyletul Qedrê. Tamam. Fe niyet saet xweş ev nuqte gelek muhim bû. Yanî niyet gelek muhim e. Ji xwe me dixwestin vê jî zelal Ebeden. Yanî hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam innemel a'malu binniyat. Daîmen amel bi niyeta xwe ve girêdayî ye. Fe wextê ku însan niyet kir û derket ne ew şeva ku rabû yanî fe Xwedê Teala jê re dinivîsênê we ke'enno Yanî rabû wê şevê. Ji ber ku niyeta wî ino rabê yanî. Fe ev e men hemme bi hesenetin pêxember dibêje aleyhî selatu weselam. Men hemme bi hesenetin we lem ye'melha kutibet lehu bihi hesene. We men amileha ev yê ku nekir hesene jê re hat nivîsandin. We men amileha kutibet lehu eşru hesenat wallahu yudaifu limen yeşa. Ila seb'imi'eti da'f wallahu yudaifu Limen yeşa. Ev ji rehma Xwedê ye. Muqabilî wê men hemme bi seyyi'etin we lem ye'melha kutibet lehu biha hesene. Yanî nekir, vegeraha teracuh jê kir, dibê qencî hesene jê re hat nivîsandin. Û îza amileha kutibet aleyhi biha seyyi'e. Gunehek tenê. Ebeden. Ema ya hesenat eşret hesene, eşru hesenat ila seb'imi'eti da'f wallahu yudaifu limen yeşa. Weke Xwedê gotî, Kemeselî hebbetin enbetet seb'a senabîle fî kullî sunbuletin belê. Fe îzen şeva ew emelê ewil ino te rabê. Ya di duwa niyeta îtîkafê bêne. Xaseten wextê ku li mizgeftê bê yanî ku eger deriyê mizgefta vebin yanî ê ku li mizgeftê ihya bikê bere niyeta îtîkafê bênê. Îtîkaf ew jî ji sunneta Pêxember e aleyhî selatu weselam. Dibê Pêxember aleyhî selam dihkê talî îtîkaf dikir. Dikete mizgeftê de her dih şev ji bo Leyletul Qedrê îhya dikirin heta sibha eydê. Piştî sibha eydê derdiket. Fe niyeta îtîkafê bênê bi îtîkaf taban ew e îtîkaf bi mana eno el ukuf ew el beqa ew el mukûth fî mekan li el îbade. Bi vê bi vê niyetê. A sisiya dua tê de pir bikî. Ji ber ku şevekê pîroz e û melaîket tê Xwedê Teala de dikevin û dinivîsênin emela. Fe ji Xwedê bixwaze. Ê ku yanî hacetek te ji Xwedê heye ji Xwedê bixwaze. Û kî ji me haceta wî bi Xwedê re nîne? Em hemû însan mihtacî rehma wî ne û mihtacî dana wî ne û mihtacî. Merdbûn û kerema wî ne yanî fe însan yanî bixwazê. A çara çi emelê salih tê de bikî. Meselen îşev şeva Leyletul Qedrê ye. Ez ê birajim telîfonê ez ê bi ehlê xwe re bişexlim. Ez ê dilê xwe şiyê bidim wan. Ez ê weke tu bê weke silafekî li wan bikim. Ev bû wek silet rehm. Ev jî emelek salih e te tê de kir yanî. Ne hemû kî em bêjin bî mane eno derdeşê derbas ke yanî. Na. Yanî a eno wela îşev şeva Leyletul Qedrê ye û Xwedê min got ez ê silafekî li we bikim û em tev de li hevdu fiîl bikin û em hevdu bisamhênin û dua ji hev re bikin û va em jî em rabûna înşallah em we ji bîr nakin dua û selamu aleykum. A bi vê manê yanî yanî eno eqelle şî te ê ehlê xwe te pê hesand wela te hî jê heye yanî. Ya dî ji ber ku ev şev şeva ku Quran tê de pîroz bûye, tê de nazil bûye fe ya baş mero tê de Quranê pir bike, xwendina Quranê yanî fe îzen emal tê de Meselen Quranê bixwîne, tu teebî rab di rik'et mêj bike. Te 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 li mêjê teebî ji xwe re dua rûne dua bike. Te dua te ji xwe re zikir bike. Yanî hemû hemû emelê salih tê de yanî Tev dizanin bê yanî çi çi baş be. Belê Seyda ev pirsek hat bala min em dixwazin hinekî ji bo em ji mijarê dernekevin. Şehru Ramadan ellezî unzîle fîhîl Quran. Seyda Quran ji xwe ela yanî wek dibêjin ela merahil peya bû. Û çawa em dibêjin meselen di şeva Leyletul Qedr de Quran peya bû. Em hinekî hema wilo bi kurtayî ji mer vê zelal bikin. Belê. Ekîd e taban Xwedê Teala dibê inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Û Xwedê Teala em zanin yanî unzîle ela merahil yanî suret suret ayet ayet peya bûn xîlalê 23 sala yanî 23 sala Quran peya bûye. Taban dibêje dibê Xwedê Teala di şevekê de di vê şeva Leyletul Qedrê de nazil kir ezmanê erdê, semaê dunya. Û ji wê ezmanî vêca xîlalê 23 sala bi tederruc û weke dibê hino hino peya bû heta ku Quran kemilî heta yanî ayetê Quranê timam ê ku Xwedê nazil kirin timam peya bûn ser Pêxember aleyhî selatu weselam. Bi vê maneyê bû. Saet xweş bi spas Seyda. Seyda mebest û yanî Dema vê rojê hinekî li ser diaxivin. Te dî dibêjin di dehê dawî de yê û hin jî dibêjin di roja 27 de li gorî yanî ededê ayata û sûret û ew ê. Yanî şeva wê çawa eyar dibe, çawa tê naskirin ev şev e xelas yanî tê biryar standin ku em ê di vê rojê de bigirin û hikmeta jê ino meselen Ez bawer im nizanim di çi warî de hatiye heger hedîs yan jî ino teqesî bikin lê bigerin yanî li vê şi iltemîsûha yanî ev gotina hanî. Em dixwazin hinekî vê jî mir ser biaxivin Seyda. Taban weqet hinek hinek ewlo gotiye ulemana dibêjin dibê ê ku yanî niyet bike ino bes ez ê vê şevê rabim ji bo xatirê vê yanî dibê ne durist e. Fe însanê misilman herîsa Ino yanî hemû wexta ji xwe re îktîsab bikî. Ena meselen wek te kerem kir ino Xwedê gotiye fil eşril ewaxir. Ev rîwayetek e. Îden ena em ê çilo bikin? Em ê em ê xas bikin xas bikin heta em bigihin ya dawî yanî. Îden gotiye dihkê talî de. Ewel şî ne gotiye fî şehrî Remezan. Heyva Remezanê de. Pêxember gotiye aleyhisselam iltemîsûha fil eşril ewaxirî min Remezan. A. Hedîsek dî iltemîsûha fil eyyam el furada. Rojê kit ê yanî 21, 23, 25, 27, 29 ew êvara eydê. Ev îden texsîstir bû. Texsîs bêhtir çêbû. Hedîskê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje şeva 25, 27, 29 di rîwayetkê de. Û di rîwayetkî de gotiye şeva leylet şeva 27ê. Weke îş şev yanî îro 26ê Remezanê ye. Êvara 27 yanî sibe 27 îş şev yanî Leyletul Qedr e. Fewilo texsîs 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 em digihine ino 27. Welakin wek me gotî ino însan divê lê bike teherrew Leyletul Qedrî fil witrî min el eşr el ewaxir. Yanî heger tu nikaribê deha Eqel şî rojê ferdî. Tamam. Tu wê jî nikarê yanî şevalê 27 taban wextê ku em bêjin nikarê yanî çilo mesela nikarê timamî rabe belkî muwezzif e yanî karker e diçê şolê xwe diçê karê xwe yanî li vir yanî ji xwe re bernamecekî sihûrê deynê we bil esharî hum yestagfirûn beriya fecrê bi saetekê tu rabû heta nîv saetê te sihûra xwe te xwar te jê xelas bûyî ew nîv saeta mayî di va dehkê talî de ew di rojeyê ferdî de bere ji îbadetê re bê. Bi niyet bi niyet ino Leyletul Qedr. Leyletul Qedr. İhya Leyletul İhya Leyletul Qedr. Ji ber ku em nizanin. Weke ana te ser pirsa te em ê niha werin serê ino Xwedê ji me veşart çima veşartiye? Ji ber ji bo xatirê meyzêne ka em herîs in ino wa wexte hemike em ji xwe re feydê jê bikin û em li razîbûna Xwedê bigerin di cemî'ê şeva de wele bes heme çavê min li şevekî tenê ye. Ha? İza dibêje dibe İza hebbet riyahuke fextenimha. İza hebbet riyahuke fextenimha. Û peyxember dibêje aleyhi salatu vesselam dibe inne lillahi fi eyyami dehrikum nefahat ela fetearradu leha. Fe ev dehkê talî ev nefahat ilahiye ne ev nefahatê Xwedê ne. Bera mero xwe ji yekê ji we mehrûm nekê. Her şev behra min tê de hebê. Ya însanê misilman bi serê Remezanê heta taliya Remezanê her roj bernamecî ev e. Yanî ne bes li şevekî te digereyê. Hemî şeva li cemê Leyletul Qedr e. Û dirabê bi niyet Leyletul Qedr. Û şevekî xwe bê dua û bê taet û bê îbadet derbas nakî. Fe divê wil bi vî şiklî bê heta ku Xwedê Teala ecrê Leyletul Qedr bidê me rû. Fe şeva Leyletul Qedrê taban hikme jî jê ino Xwedê Teala ser me veşart wek me gotî ne ku xêra me naxwaze bil'ekis dixwaze em bêhtir xêra ji xwe re bidin hevdu. Taban şeva Leyletul Qedrê di hadîs ne de ew di rîwayet ne de ji cem ulema ne dibêjin dibê dineqilê. Yani her sal ne di şevekî de ye. Mesela şevekî 27 e, şevekî 25 e, şevekî 29 e, şevekî 21 e, salekî efwan ve hekeza. 23 dineqilê yani sal ji salê dineqilê. Ya dî jî eno hinka gotiye eno xelas şevekê Leyletul Qedr di wextê pêxember de bû aleyhi salatu û çû. Ne. Şeva Leyletul Qedrê her sal di Remezanê de heye û wê bimêne heta roja qiyametê. Yani çi heyva Remezanê were şeva Leyletul Qedrê jî tê de heye yani. Yani ne şevek tenê di heyatê de ew di wextê ku ji wextê ku ser me ferz bûye. Belê Seyda. Seyla Seyda niha navnîşanên wê wek em bêjin elamat û delailê wê tiştê ku diyar dike yani ku ev şeva Leyletul Qedr çi hene? Gelek elametê wê hene. Elametê ê herî xuyayî ew ehadîs pê hatine ino şeva sibha wê ne dibêje tavik derdikevê sibha wê ne tîrêjê wê tune ne. La şu'a leha weke di hedîsa pêxember de aleyhi salatu vesselam dibê wilo weke qursekî derdikevê. Weke wextê carna wilo heyv ya duduwa dibê heyv di wê şevê de û dibêje weke di hedîsê hatiye şeq û cufne weke dibê nisf û qes'a weke nîv sênîkê wilo bi vê elametê dibêje eyyukum yezkuru hîne telu'el qemr we huwe mithlu şeqqî cufne cufne weke em bê cifnî yanî şeqqî cufne weke bê nîv cifnî yanî wilo heyv derdikeve yanî bi vê şikilê bi vê awayî ye. Fe ev elameteke yanî yek ji ya rokê yek ji ya heyvê ya dî ino di wê şevê de cew mu'tedil e yanî cew ne sar e. Îro jî meltîmas kiriye. Îro yanî subhanallah duh pêr berî çend roj e germ bû yanî îro hînkayî bû yanî xweş bû. Fe êvara wêna jî ya muhim şeva wêna ye ino ne sar e û ne germ e dibe yanî la barîde ولا حارة تصبح الشمس يومها حمراء ضعيفة يعني نولو بقوة درت كبي ولو بتيريش يعني ولو وكا قرصكي لو درت كبي هيديك درت كبي يادي انه دويش دج علامات بي ولو نفس ولو منشرحة ولو بهنا انسان فرد بي يعني ولو طمأنينة بيرتشي دوي يعني انه اضافه انه دويشة فيدا حتى هوا ولو او عجاج تبي عاصفه نينا وعصمان. Wilo safî ye. Weke dibêje Ne ewr e û ne. Ne ewr e û ne. Ne mij û ne erê. Yanî wilo ezman wilo safî ye yanî wilo kes dibê taban elamatin dî hene belkî weke dibêj ehadîs e wala eqwalê ulema eno sibha wê ne ew di wê şevê de haşa sa yanî nareyê dengê we dernakeve. Bîmane eno selam e yanî û melaîketê Xwedê dadikevin yanî heta mexlûqatê dî wilo bi îtmînanê dihsin heta yanî haşa em bêjin kûçik yanî sa heşeyê kerema we û guhdar û temeşevan e yanî ew jî dibê wilo kirin wilo sakin in heta tmanîne li cem wa jî çêdibe yanî ev ji elamat e wêne yanî. Belê Seyda. Seyda em dibêjin te dî berî çend rojekî jî dîsa we dua got vê şevê digerek em bêjin we kerem kir we anî ser ziman ji guhdara jî bawerim we got duayê got mirov ji xwe vê şevê bike mirov kare çi bike? Belê. Taban dibê diya me Aîşe Razîbûna Xwedê ser bê pîreka Pêxember aleyh selatû weselam divê gelkî harîs bû ser ino yanî hingî Pêxember aleyh selam behsa wê dikir û guh dayê vê şevê fegoya ya Resûlullah teyîb wextê ku ew şeva Leyletul Qedr bê ez çi bêjim? Bê Pêxember gotiye de aleyh selatû weselam Îza kanet leyletul qedrî feqûlî Allahûmme inneke efûwun Tuhibbul afwa fe'fu annî. Ew Allahumma inneke afûwun kerîmun tuhibbul afwa fe'fu annî. Fe bi vê yanî bi vê bi vê manê ino însan teleba efwê û mexfîrê ji Xwedê bike. Ji ber ku însan em hemû muqesir in, em hemû gunehkar in, em heme fe ino însan di vê şevê de wextê ku lêborînê ji Xwedê dixwaze, teleba efwê dike û rehmê û mexfîrê fe Xwedê Teala lê bibore fedlekî mezin e yanî. Yanî ke no însan wek me gotî ino tiştê ku kir Xwedê Teala hemikî wê ji te re efû bike û wê tê derkeve weke roja ku tu nû ji diya xwe re çêbûye. Ebeden. Ji xeyrî wê na Pêxember aleyhî selatu weselam gote diya me Aîşe, got ya Aîşe îd'î bi cewamî'î ed-dua we bi kewamîlîha. Ew bi cewami we kewamil dua. Bi mana eno duayê wilo cami bê yanî. Bi mana eno gelek xêr tê de hebe yanî. Meselen gotiye qûlî Allahümme înnî es'eluke minel xeyrî kullihî acilihî we acilihî ma alimtu minhu we ma lem a'lem we a'ûzu bike mineş şerrî kullihî acilihî we acilihî ma alimtu minhu we ma lem a'lem. Allahümme Înnî es'eluke bi xeyrî mâ se'eleke bihî ebduke we hebîbuke Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem we e'ûzu bike min şerrî me iste'aze bihî ebduke we nebîyuke Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ji ber ku xeyru dua ma da'a bihî nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Ji ber wilo em bêjin yanî ino ev dua me'thûr e, ino yanî ino ser pêxember hatiye aleyhi salatu weselam. Fe ino wextê ku me'thûr bê ma'na tu baştir e yanî. Fe ino insan yanî heta jê were tiştê ku karibê, tiştê ku zanibê dibe yekî ji sehaba gote pêxember aleyhi salatu weselam got ya Resulullah got ez dibînim tu Muaz, Seyyidina Muaz ê sehabî divê hûn yanî dua dikin yanî ez hisa dendenekî dikim bes ez ji we fêm nakim yanî. Yanî erê divê Divê esme'u dendeneteke we dendenete Muaz û ez ez nizanim wek we bêjim ma ez çi bêjim? Dibê dibê ma tu dibêjê çi? Tu çi dua dikî? Pêxember gotiye da tu çi dua dikî? Dibê ez Allahumma edxilnil cenne we eb'idnî anin nar. Pêxember aleyhissalatu vesselam got hewle henû dendin. Got ew denden ew gotin ew duayê tu fêm dikê tu dihis dikê ew timam dora vê digerê hema disa dua te baş e yanî. Cih xwe de ye. Hewle hen û dendin. Fe îzen yanî însan çi zanibê ji xwe re dua bike baş e yanî. Tiştê ku Xwedê Teala li ber veke yanî. Belê Seyda. Seyda yanî xêra vê şevê meselen kes nikare ji kesekî nesax re bike meselen. Ino ya Rebî ez ê vê şevê îqame bikim û ehya bikim bi qesda yanî xêra wê ber ji dê û bavê min re bijî. Ev tê de heyî yan tê tune yî Seyda ne wek tiştê din. Bûlo nehatî yanî ti weke tu bê ev na meselen îbadat divê nas pê hebe. Îbadat çê nabe îçtîhad îçtîhad di îbadata te çê nabe. Qiyam leyletil qedr îbadet e. Fe wextê ku ehadîs warid nebûbin bi vêna em nikarin vêna bêjin yanî. Eno meselen wek yek ji delayekî meselen rojî bigire ew yek ji delayekî herê hecê ev na nas pê hatine. Ema eno ji dêla wî ve rabê Leyletul Qedrê na. Welakin eno ne mana wê wextê ku tu dirabê eno ew ê ku tu dixwazê bikê xwediyê vê xêrê jê mehrûm e na. Kî gotiye? Wextê ku tu jê re dua dikê di vê şeva hanê de û şeva Leyletul Qedrê bê tu teleba efwê mexfîrê jê re bikî Xwedê Teala wê wî efw û mexfîre bikî. Tu teleba rehmê jê re bikî Xwedê Teala wê rehmê jê re bikî. Heger mirî bê te dixwazê ku Xwedê Teala cihî xweş bike wê Xwedê Teala cihî xweş bikî. Xwedê Teala Rebbekî kerîm e û weke tu bê dana wî zehf e. Fe tu çi ji Xwedê bixwazî yanî ne wek wê pîrekê yanî pîrekê got ji min dipirsî got me ez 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 kara dixwînim ew qul huwallahu ehed xitma qul huwallahu ehed me ez bidim çenda çêdibê yanî me got çêdibê tu bêjê Yanî xêra wê bide bigihêne rihê Pêxember aleyhî selatû weselam û heval û hogirê wî û etbaê wî û misilmana timama got a wê ji va timama re hema bi Xwedê min neda wan e ber ji min tenê re bê. Yanî ev na weke divê dayeqet wasi'an yanî rehma Xwedê fere ye. Erê walla. Seyda pirsek tenê hatî ji xwe me wê jî bersiva wê bidin. Xwişka Mesîha Şîn dayî dibêje ez di çilê xwe de me xuyayî nû Ducanî yanî ji bi halekî bû û welidî dibêje ez çilê xwe dem gerok ez karim tesabîha bixwînim yan na. Yan jî yanî xuyayê dixwaze ew jî îşev. Mêja tesabîha wele mêj taban qet'an çênabe bike. Însanê ê nîfas ê çêl û ê dewra şehrî evna Quran çênabê ne bixwênin ne rajnê de, lemsul mushaf we qîraetuhu ne çênabê û li mêj çênabê û rojî çênabê. Ema wekî dî ed'iye çêdibin, meselen rabê ji wê şevê ji xwe re dua bikê, ji xwe re ewrada ezkara bêjê, Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu ekber, çi ezkarê hey ew heta ed'iye nin, ew ezkar in Ê Quranê bin jî bi niyeta zikir çêdibe yanî. Mesela Rabbî xfir lî we lî walîdeyî Rabbî irhamhuma kema rabbeyanî saxîra. A yanî çi ezkar û ed'iye bin çêdibe emma Quran û nimêj çênabe. Gelekî spas Seyda destê we sax bin spasiya guhdar û temaşevanan dikin li benda me bin hetanî sibê di xelek dik nuh di ji bernameya Çirûskên Rojî. Muhammed Bedr el Budur.